Liderên Mesîhiyan yên li Diyarbekirê îsal ji ber pandemiyê, ayîn û pîrozbahiyên girseyî nayên kirin. Keşev rêveberên derên li Diyarbekirê radiyînin ku tu astengî wek fermî bo wan nehatiye danîn, lê ji bo tenduristiya cemaata xwe û civakê biryar dane ku Noela îsal bi cemaatî û girseyî pîroz nekin. Keşeyê dêra Diyarbekirê Ahmed Güvener da zanî ku ew îro coş û şahiya xwe bi kêmasî dijîn, lê pêwîst e ku tenduristiya civakî bê parastin. Güvener anî ziman ku rojên wiha cejn û pîroz ku mirov pêk ve pîroz bike helbet xweştir e. Lê ji ber pandemiyê îsal wiha biryar dane. Tabii ki yüreğimizde buruk bir sevinç var. Çünkü Helbet biz coşeke bi kemasî di dilên me de heye îsal. Her sal me hefteyekî bi coş û çalakiyên cuda pîrozbahî û ayînan dikir. Lê ji ber pandemiyê êdî hatina derê jî me dike nav fikaran. Em tenê yên peywirdar, rojên yekşemê tên û me îsal Noelê jî wek salên borî bi girseyî pîroz nekir. Herkes li malên xwe û cuda cuda pîrozbahî kirin. Hêviya me ew e ku demek zûtir ev nexweşî ji nav me re bibe û bi aştî û aramî em coş û pîrozbahiyên xwe bikin. Hat ragihandin ku serdemên pandemiyê de Mesîhî nikarbin biçin dêran jî bi awayekî online weaz da û ayînên xwe bi cemaatê xwe re dikin. Vekîlê Serokê Vaxa Dêra Dayika Meryemiyê Diyarbekirê Salîba Acîşî balê kişand ku serdemên wiha bijardeyên zehmet peyda dikin. Ji aliyekî ve pîroziyên wan, ji aliyê din da jî nexweşîna ku gef li tenduristiya mirovan dike heye. Lê wan biryar daye ku coş û pîrozbahiyên xwe îsal ji hev cuda bikin. Tabii ki ev nexweşbûneha tabii ki tiştekî gelekî zor e. Ji wê yekê jî meîd jî nekir. û ji me re tabii ki gelek zor hat. Başta ji me re sağlık mühim e. Wextê ku însan sağlığa wî cih bê, zaten dua jî çêdibe. Tabii dua illahî an bêjin wel kilîse çêbê ne ewke, ne zorunlu. Zorunlu çawa tabii ki kilîse milat li digihêne hev. û ji wê yekê tabii me dixwest ku em îsal jî bikin û her sal jî em bikin. Ji wê yekê ayîn nebû. Li gel ku îsal li dêra Dayika Meryem ji ber pandemiyê pîrozbahiya cejna vejîna Hezretî İsa nehat kirin jî, welatî û geştyar li gor rênimayên pandemiyê serdanên xwe jî dikin. Deniz Tümen û hevala xwe jî îro yekem carek ku serdana vê derê dikin. Deniz Tümen tîne ziman ku dema hatine vir, zaniye ku îro cejna vejîna İsa'ye û kêfxweşiya xwe ji serdanê ragihand. Buraya gelirken bilmiyordum. Min gelek dixwest ku ez vê derê bibînim û bi hewala xwe re hatim. Piştî hatim li vir min zanî ku îro ji bo Mesîhiyan rojeke giring e. Pîroz be. Kêfxweşim ku îro vekirî bû, em jî hatin. Hêvîdarim em wek mirovahî hemû bawerî bi aştî bi hev re bijîn. Nexweşîna korona Covid-19 wek li ser giş jiyanê dike, li ser ayîn û pîrozbahiyên Mesîhiyan yên li Diyarbekirê jî kiriye. Lê di ew hêviyên wan jî ew e ku demek zûtir ew nexweşî ji holê rabibe û parvekirina civakî û girseyî dest pê bike. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.